Dibistan vebû, xwendevanên we hene û we haziriyê kiriye nekiriye? Wala keçika me bi a yek tenê ye û navê wê Îlaf yek tenê ye û hîn dere qirêş e. Wallah buhabûna wê 18 milyar, mehê bi 18 milyara. Mehê bi 18 milyara bi serwîslî ji serê sibê tê ji malê dibin û heta şeş heft meha zaten me sozleşme çêkiriye. Wala çok şükür baba kê me sıkıntı tune û qirêşa me jî li Qiziltepe ye. Zaten zehmet ji wan re. Pir bay, pir zehmetiyê dikişînin milet. Yanî însanê feqîr heyî nikarin. Henî sê çar heft zarok in nik bi war naqede. Yanî bi zor îdara xwe dikin. Pekî her tişt buha ye. Çantakê 900 milyonî dikerin. Ê çar heft zarok bin însan îşçî bi zor e. Yanî hin dişînin hinek naşînin. Yanî madiyet wextê tune bi zor e. Ya tabii ki ülke olarak em giş di sıkıntıya de ne. Ekonomi zaten daketî sıfırê. Fam dike yekî bi 22 milyara asgarî ücret bişoxile û bêzê sê selekê xwe bikişînin mektebê yanî gerek ji xwe re parsê bike. Ya çavê wî li zekata xelkê be ya gerek her ji xwe re kartona bide hev. Tu fam dike û ya da gerek çavê wî li saxsol be. Yanî gittikçe yanî sona me gişa husran e Xwedê xêra me gişa Yanî bi xêrê binivîsîne. Mektebe bûn we haziriya kiriye nekiriye? Me hazirî nekiriye, em hazirî çi bikin? Pere heye em haziriyê bikin. He? Îmkanê me hene. Perê me tune em haziriyê bikin. Erdogan vê ewka bihabûna ku daye ser me û ser van oqila û van cila û van tişta kiriye stiyê me em nikarin bînî kî. Du heft örenciyê min in kirêcî me heft nifûs im mêrik diçixula eskerî ücret. Ez ê pê çi bînim çi neyînim. Her tişt dikeve zehmetiyê. Yanî jiyana însan tev di zehmetiyê de ye. Jiyana însan tev zehmetê ye. Xwendine viya, gidaye viya, gîme viya, her tişt yanî. Kira ye, ti tişkî napirse kî. Li me napirse. Me ji xwe Diyarbekir divê her kes ulsin. Diyarbekir her kes ulsin. Ew li me dike. Vê zulmê, vê heqaretê li me dike. Hadi dema baş. Me ti hezirî nekiriye wala. Dest Zaf bihayê zaf pahalıqa. Hê bir sürü eksikê kurik hene. Me tiştekê jê re nekiriye. Û em li mêvandarî jî bûne me hîn û ke herne memleket. Em çi bikin? Xwedê derîkî xêrê veke înşallah. Zaf pahalıqa, zaf zorlixa. Dünya me artık bütçe me açmış dike zaf. Em nikarin îstekê zarokê xwe bicekin, em nikarin tiştekî bikin. Min got mekteb vebû we haziriya dikin nakin. Wala min haz. Buhayî ma tişt nayê kirîn. Çend heb diçin mektebê? Destê we rabî 5 heb. Çima nayê kirin tişt nayê kirîn. Em normal îdare dikin me hazirlixî yariya muxtan kirî. Çawa ye? Tişt biha ne? Çawa ne? Wala tişt biha ye tişt nayê kirîn. Wala geçim zor bûyî. Îş tineyî. Û gede jî her tiştê xwe dixwazin. Eksîgiya wan jî pir e. Wala way. Ê hûn çawa hûn digihêjin wan? Wala hiç bir şekil em nagihêjin zaten. Şu an eksîlixê wayî em hatine bistînin pere gora we tine. Wala me hazirê kir ama tiş biha ne. Wala biha. Çend heb zarokê we diçin mektebê? Yek êm der mektebê. Ê çawa ye bi yek? Hûn dikarin bigihêjin yekî jî? Ê ana kavay başlangıç em jî nizane. Wek nego bi erebê der û tê. Em nika servîsa bik servîs zêde ye. Ê bi otobêzê de ri serê sibê saet şeş û nîva radibe êvarê jî heta tê malê saet bi pênc. Ana ka a. Te îja nizam. Xwedê yardim ke. Zor. Xura tirsê nemayê me girtî sola û ayaqavî û tirs û çer bikem. Erzan bû wek ser. Na na baş rind e dîsa rind e. Dîsa îmana Diyarbekir heye. Welle dîsa îmana Diyarbekir heye. Ne rind e re boş ver. Derd û kul e dinya derd û kula ye. Erzan heye. Ro bi ro tişt erzan dibe. Belê. Masraf kên sema qijon ma kitabon cı gên mekteb zi başe kerd ma na başe kerd hin be xêr inşallah nasib. Ma Bingöl genişti memleket ma Bingöl'id. Ondan sonra ma ma bê tiya bê çi biker ondan sonra ma bê ticaret biker bine gezmay biker te Diyarbakır weşe. Sema mekteb zi ma cı malzeme gên Ê nesib inşallah bi xêr. Na me haziriya nekiriye, me ne hazir dike. Çawa ye we çiqas tişt çavê xwe derxistiye? Bi rastî me hêna hesab nekiriye ka em li piyasayê birêne ka durum çi ye. Wala parîkî her tişt biha ne bi rastî. Ka me birêne piyasayê ka dî em ê hêna nû me biko em birêne piyasayê. Ê dermeytebê çar heb in. Ê hûn çi ji wan re distînin lazmatiyê wan we dikin zehmetiyê? Lazimî tabî di zehmet ma çend ev zehmet îlakî. Biha bûne ne? Tabî. Tişt biha bûne giv karê xelkê ne ka feqîra wê çer bikin. Tişt bihay û karê xelkê li dîwaran sibê heta êvarê ber rûyê dimirin. Ew jê bîn mesrefê bikin wê ji geda re bikin mesref boy oqilê wê çer bikin û çer nekin. Tune hew qutar dikin. Giran e. Giran zor e tişt bihay nayê kirîn. Ewel. Em way dikin sözde. Çawa ye biha ye erzan e? Wele tişt biha ye. Tişt pir. Lazmatî çi ne pir in hindik in? Hene deheb öğrenciyê me hene lazimiya we pir. Wela em çer bikin me çû alışveriş kir me aviya cila me send ama herhalde ber derî dis heb insan hebû. Dis heb insan hebû. Resim me sîl kir ama yani cil yani icab nake ama dîsa got em çû girt aviya hebkî ye hebkî zî başka okul diçe başka zî başka okul diçe yani aviya tane neçe.